Mazot were erzan kirin. Rêveberiya Xweser naxwaze mazotê erzan bike. Neaxifin jî yanî li ser vê mijarê em gelek caran hewl didin ku li ser vê mijarê biaxifin lê rêveberî li ser vê mijarê naaxife. Xelk jî îsrar dike dibêjin ew ê vê xwepêşandanê berdewam bikin heta ku mazot erzan dibe. Îca em nizanin ka wê erzan bibe erzan nebe. Vê dowelek tabêlayek me ji we re amade kiriye. Çi ye ev tabêla? Hûn dibînin dahata Rêveberiya Xweser ya sala 2022 yan yanî sala derbasbûyî cihekî nêzikî HSDê belav kiriye, North Press belav kiriye. North Press nêzikî hêzên Sûriya Demokratîk e. Bi giştî dahata Rêveberiya Xweser di sala 2022 yan de yanî di sala derbasbûyî de çend milyon dolar bûye? 781 milyon dolar dahata Rêveberiya Xweser bûye di sala derbasbûyî de. Ji petrolê çiqas dahata rêveberiyê hebûye? A. Petrol e, gumrug e, bac yanî darîbe ye. Ji petrolê 604 milyon û 939 hezar û 66 dolarên Amerîkî ji dahata petrolê bûye. Yanî 77.3% ji ji rêjeya dahatê ew qas e. Yanî 77.3% yanî dahata herî zêde ya rêveberiya xweser ji petrolê bûye. Ji xeynî petrolê gumrig heye. Gum, ji gumrigê jî yanî ji dergehên gumrigê 102 milyon û 397 hezar û 394 milyon hezar yanî 102 milyon dolar û 397 û 394 hezar dolar yanî çiqas e 13% dahata Rêveberiya Xweser ya Gumrigê. Xalên Gumrigê ku derê ne? Ez vê ji we re bêjim. Çend xalên sereke yên Rêveberiya Xweser hene ku Gumrigê ji wan deran distîne. Meselen çi ne? Xala xaleke gelekî sereke ye, dergehê Sêmalka Pêşabûr e. Ev ne di nava yanî der, dahata dergehê Sêmalka Pêşabûr ne di nava vê de ye. Dergehekî sereke ye. Em nizanin dahata wî dergehê çiqas e. Dergehê duyem El Rabîa ye, Swêdî ye, Tayha ye. Dergehê Tayha di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de ye, li Munbicê ye. Dergehê Tabqa ye, di navbera HSD û hikûmetê de ye, li Reqa ye. Dergehê Bo Asî ye, Bo Asî yan jî di navbera HSD û hikûmetê de ye, ew jî li Reqa ye. Dergehê şeşem dergehê Salihiyê ye. Dergehê Salihiyê dergehekî di navbera HSD û hikûmetê de ye, ew jî li Hesekê ye. Heft yanî dergehê heftem dergehê Hore ye, ew jî dergehekî di navbera HSD û hikûmetê de ye, ew jî li Reqe ye. Heşt dergehê Ekêrşî dergehekî di navbera HSD û hikûmetê de ye, ew jî li Reqe ye. Dergehê nehem On, On Dadat e, dergehê On Dadat jî dergehekî gelekî sereke ye. Dahata wê jî gelek e, ew jî di navbera HSD û opozisyona Sûriyê de ye. Li ku derê ye? Li Cerablusê ye. Ew min xwest hûn bizanibin çend dergeh di bin kontrola Rêveberiya Xweser de hene. Neh dergeh in. Yanî dahata wan dergehan jî bêguman gelek e. Bac yanî darîbe dahata Rêveberiya Xweser ji bacê çiqas bûye? Ji bacê jî Sê milyon û 273 hezar û 84 dolarên Amerîkî bûne li vir nexuyaye lê yanî sê milyon û 273 milyon û 84 hezar dolarên Amerîkî 0.42% dahata Rêveberiya Xweser ji derîbê bûye. Dahatên din yên navxweyî herêmî jî hene ew jî milyonek û 783 hezar û 91 dolarên Amerîkî 0.23% dahatên dahatên rêveberiyê yên din ji çandinî û tişmiştên din 69 milyon û 845 hezar û 122 dolarên Amerîkî ew jî çiqas e 9% ji dahata Rêveberiya Xweser ji çandiniyê û tiştê din tên. Ew 2022 bûn tiştê ku min niha ji we re pêşkêş kir. Lê ji sala di sala 2021ê de çavkaniyên dahatê yên Rêveberiya Xweser çiqas bûne? Dîsa herî zêde dahata wê ji petrolê bûye. Di dahata Rêveberiyê di sala 2021ê de 91% dahata wê ji petrolê bûye. Dahata sereke ya Rêveberiyê petrol bûye. Ji gumrigê jî 0.7% dahata wê bûye. Ji çandinî û tiştên din jî 1% dahata Rêveberiya Xweser bû. Niha. Vê ji we re bêjim. Niha rojane 150 hezar bermîl petrol ji rêveberiya xweser re diçe. 150 hezar bermîl. Lê berî sala 2011 dahata petrolê ya deverên ku niha bin kontrola rêveberiya xweser de 385 hezar bermîl petrol bû. Lê wê demê ji xwe rêveberiya xweser tune bû. Ez behsa berî 2020 2011 dikim. Lê em behsa niha bikin. Niha rojane 150 hezar bermîl petrol dahata rêveberiya xweser e. Em ê hîn dirêj li ser vê mijarê biaxivin. Xalid Tirkawî lêkolînvanê aborî li navenda Cisûr ji Fransa ji Strasbourg li gel min e. Birêz Tirkawî bi xêr hatî. Me behsa dahatên rêveberiya xweser kir. Wek pisporekî aborî dahata ku niha ji rêveberiya xweser re diçe têra wê yekê dike ku hemû tişt li navçeyên rêveberiya xweser temam be, ti kêmasî û ti krîzên aborî yan jî yên petrolê dernekevin? Dikare xwe pê xwedî bike yanî rêveberiya xweser? Spas ji we re ji bo vê mêvandariyê. Di rastiyê de eger em di rastiyê de dahatên rêveberiya xweser bi hikûmetên din re bidin ber hev em ê bibînin ku dahatên ku li pêşiya yan jî li cem rêveberiya xweser in li cihê hemû hikûmetên din yên Tehrîr Şam yan jî yên opozisyonê yan jî hikûmetê baştir in. Çavkaniyên dahatê yên aborî hene, yê çandiniyê hene, yê binerdê hene, her wiha ji aliyê cografî ve jî pêgeha wê ya li ser sînorê Iraqê, her wiha sînorê Tirkiyê, her wiha li samanên navxweyî li Em dibînin ku yasayeke bacê ya baş heye, salane nêzîkî 50 milyon dolar kom dike bi awayekî rasterast. Divê asteke geşedanê ya baştir li wê navçeyê hebe û nabe ku li bakur û rojhilatê Sûriyê şiyanên wê hene yan jî îmkaniyet û derfetên wê hene ku navçeyeke aboriya baş bê weke herêma Birêz Tirkawî wê demê sebeb çi ye ku ev ev mesela krîza mazotê derdikeve, krîza bihabûnê derdikeve, bêkarî heye, ev ji çi tên? Di baweriya min de ku Rêveberiya Xweser yan jî saziyên wê ti bernameyên praktîkî ji bo projeyên weberhênanê nînin. Her wiha hinek xerciyên din jî hene ku tên xerckirin li ser bûdçe û xerciyên din têne xerckirin lê têra pêwîstiyên rojan nakin lê dema 250 milyon dolar li ser xerciyên saziyên Rêveberiya Xweser em didin ber hev lê weberhênana ku tê kirin em Em bidin ber hev 70 heta 80 milyon dolar di salê de di ev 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 rêjeya ku tê bereweberanîn gelekî piçûk e li têra wê yekê nake ku xerciyên di ev mûçeyê leşkeran yan jî di warê serbazî de peyda bike. Hevpeymaniya Navdewletî di vî warî de ji aliyê serbazî ve beşeke mezin ya mûçeyên serbazan dide. Lê mûçeyên serbazan li cem Rêveberiya Xweser beşeke zêde ya dahatên wê dibe. Her wiha beşekî din heye ku windaye û nexuyaye. Ew jî beşekî zêde beşekî zêde ya wan dahatan dibe û lê li cem Rêveberiya Xweser nayê xuyakirin û li gel wan aliyên ku pê re hevkar in diçe. Ev pirs jî pêwist e bersiva wê bê dayîn ku ev pereyên dahatên vê dahatê diçe ku derê. Çiqas mehane lazim e ji bo ku normal jiyana xwe derbas bikin li navçeyên Rêveberiya Xweser? Pirseke gelekî baş e. Bi awayekî navendî civaka Sûrî hemû bi gelekî pişta xwe bi çandiniyê girê dide. Eger em behsa wê yekê bikin bi awayekî herî kêm divê her malbatekê herî kêm 150 dolar hebe ji bo her pênc kesan. Bi awayekî din jî ev ne 150 dolar ne pereyekî hindik e lê herî kêm pêwist e 150 dolar ji bo her malbatekê hebe ji bo malbateke piçûk hebe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Yanî te behsa projeyên stratejîk kirine. Projeyên stratejîk yên îstîsmarî li wê derê zêde tune ne te got. Sebeba tunebûna wan projeyên aborî yên stratejî çi ye ku li navçeyên Rêveberiya Xweser tune ne? Heta ku em bikaribin navçeyê ji aliyê aborî ve çalak bikin, divê em li jêrxaneya aborî temaşe bikin. Divê em li rêya mêzînin, divê em li jêrxaneya aborî weke balafirgeh û gelek tiştên din mêzînin. Ev jî dihêle ku gelek xelk di van waran de kar bikin. Niha gelek giringiyê bi bajarên pişesazî tê dayîn. Di baweriya min de bi hezaran, bi dehan hezar kes dikarin di vî warî de kar bikin. Ev yek jî Rêveberiya Xweser di vî warî de ditirse ku hezaran genc ji warê leşkerî bibe warê kar û di warê pişesazî de û Rêveberiya Xweser jî ji vê yekê jî ditirse. Lê gelo heta çi radeyê Rêveberiya Xweser Dixwaze bi va projeyan rabe û bi va projeyên û biranê encam bide. Ji bo bersiva vê yekê jî pêwîst e ew bersiva vê yekê bidin. Lê Rêveberiya Xweser ne girêdayî wê yekê ye û biryara wê ne ji destê wê ye ku biryarê li ser karmendan bide Birêz Xalid Tirkavî meselen Amerîkî li wê derê ne yanî nifûzeke Amerîkî ye. Eskerî, siyasî, aborî li wir e. Sebeb çi ye ku Amerîka di vî warî de rewşa bikêmanî navçeyên ku di bin kontrola wê de baş nake? Yanî navçeyên Rêveberiya Xweser. Biraya min bandoreke erênî ya Amerîkî heye li warê aborî de bi awayekî ku corek ji ewlekariyê li navçeyê peyda kiriye ku rê nedaye rejîm destwerdanê tê de bike û bi awayekî leşkerî destwerdanê bike. Ya duya jî Amerîka hejmarek molet dana di gelek kertan de, di gelek sektoran de bi taybetî di warê weberhênana çandiniyê de lê çima ev yek nehatiye bikaranîn û bi awayekî rast û dirust weberhênan tê de nehatiye kirin ez bawerim xemsariyek û kêmasiyeke mezin heye. Amerîka û hevalbendên wê alîkariyeke mezin dane navçeyê. Ev ev istisna yan jî ev taybetmendiya ku Amerîka daye navçeyê kî gelekî baş e lê bi awayekî durist û rast nehatiye bikaranîn. Eger bê bikaranîn jî dikarin rewşa navçeyê ji aliyê ewlek aborî ve baştir bikin. Lê berê hat gotin ku em dixwazin qonaxeke piştevaniyê ji aliyê Amerîka ve ku karibin pişta xwe bi xwe bigirêdin û lê piştî sê çar salan din eger piştevaniya bilez li ser wan bê rakirin wê rewş gelek keresa dibe. Lê ya giring ew e ku em pişta xwe bi xwe bigirêdin, em pişta xwe bi projeyên weberhênanê girêdin da ku em ti girêdayî ti aliyekî din nebin. Ya ku ew dahat û ew Gelek spas mala te ava Xalid Tirkawî lêkolînvanê aborî li navenda Cusûr ji bajarê Strasbourg yê Fransa mîvanê min bûyî.